Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayî ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Hîvdehê meha Seferê ji sala 1441ê hicreta Pêxember aleyhi selatu weselam ku şazdehê meha Cotmehê ye ji sala 2019 roja çarşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa hat xwênin bi Mala Muslim ê Mala Mezora ji suretê Tewbe ayet hefta heta ayeta sêzdeha. Dîsa di derheqê muşrikan de ya, di derheqê cîhadê de ya û di derheqê mucadele û şer û berxwedana îslam û kufrê bi hev re û di behsa wanê ku ayetê Xuda Difiroşin bi pereyekî hindikê malê dinyayê. Bi sebeb wê yekê jî men'a însana dikin ji riya Xuda û berê wa ji Îslamê û ji heqîqetê divegerênin. Di derheqê wan de. Dibê Bismillahirrahmanirrahim Keyfe yekûnu lilmuşrikîne ahdun Wê çawa ji muşrika re wê ehdek Emanek, peyamek wê hebe indallahi û inda Resûlî li ba Xwedê û li ba Resûlê wî. Yanî ewan kafirê muşrikê ku înkara Xweda û pêxemberê wî dikin, îdî wê hê jî evana xayîntiyê li Xweda û pêxember dikin û îdî bila Xwedê û pêxember ehd û peyama îdî bidine wan, ewleyiyê û xweşiyê bidine wan. Na. Nîne ji wan re. Yanî ewan muşrikê wan kafirê ku înkara Xuda û pêxember dikin ji wan re ti ehd li cem Xuda û li cem Resûl nîne. Yanî divê ku bi wan muşrikan re herb were kirin. Ewanê ku dînê Xudê qebûl nakin, qanûn û nîzam û şerîeta Xudê qebûl nakin, ew li cem xwe hine qanûn û nîzama çêkin, yanî li ser erda Xudê, li ser taam û nîmetê Xudê, li ser ava Xudê û wê oksîjena ku Xudê daye ku tenefus dikin, didin û distênin, li ser wê yekê, li ser vê erda Xudê qanûnê Xudê qebûl nakin, ew ji xwe re qanûn û nîzama û anayasaya derdixin li ser navê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê, Ya wê çira êdî Xwedê Teala ehd û peyamê wê bidê vana? Îlla ellezîne ahedtum indel mescidil haramî ha ji xeynî wanê ku berê li cem mescidil haramê di roja Hudeybiyê de we bi Qureyşiyê Mekkê re kiriye ev ne tê de. Ava ku berê we kirî wadê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam tevnî eshabê xwe çûbûn ku herin umrê ziyaretiya Kabê mala Xwedê ziyaret bikin hene umrê bikin êdî muşrika nehiştibû. Welhasil li wê derê li Hudeybiyê peyamek girê dan ku heta deh sala em herbê nakin û bê şert û şirûtê wê peyama Hudeybiyê bê çi bû gotibû divê ku em li ba şerta xweyî derkevin. Ha vana Êdî piştî hê salek derbas nebûyî muşrik li soza xwe xweyî derneketin. Ew şertê Hudeybiyê betal kirin. Êdî Pêxember jî aleyhî selatu weselam çû bi wan re herb kir û di netîceyê de êdî Mekke fetih bû. Naxwe Fema isteqamû lekum heya ku em muşrik a ji we re rast bin li ser ehda xwe bin. Wê ehda xwe wa şert û şirûta xira nekin û xayîntiyê bi we re nekin. Festeqîmû lehum, hûn jî gelî mislimana ji wa re rast bibin, yanî wê soza ku wa re daye, wê antlaşmeyê, wê ehd û wefayê, wê peyamê bibine sêrî. Erê, Înnellahe yuhibbul mutteqîn, muheqeq Xwedê Teala hez ji mutteqiya dike, ê ku xwe biparêzê. A Pêxember jî aleyhî selatu weselam li ser wê soza ku bi wan re dayî ma, heta ku êdî muşrikê Qureyşiya bi xwe ew ehd û peyama Hudeybiyê xira kirin, çûn çi kirin? Alîkariya Benû Bekriya kirin li ser qebîla Xuzaiya. Li ser qebîla Xuzaiya ev Xuzaî bi pêxember re antlaşmeyê girê dabûn ê li gorî madê wê antlaşmeyê wê peyamê diviyabû ku. Qureyşî newin bê çilo nikarin zerarê bidine pêxember û misilmanan. Diviyabû ku ê ku pêxember bi wan re ehd girê daye eman dabê wan gere neçin bela xwe li wan jî nedin. Ê ev Xuza'î xwe bi bi pêxember aleyhissalatu vesselam û misilmanan girtibûn ê Qureyşiya çû alî Benû Bekiriya kirin li Xuzaiya xistin zilam newa kuştin îdî pêxember jî aleyhissalatu vesselam got we şertê wê we xira kir îdî çû bi wan re herb kir. Keyfe, ma wê çawa ji van muşrika re ehd û peyam hebe, hal û hal em muşrik a çilo ne? Ha hal û ne. We in yazharu aleykum, eger bi ser we bikevin, zora we bibin, zaferekê li ser we bistênin, la yerqubû, guh lê nakin fîkum di nav we de îllen, ne guh li wê xwedîtî û aqrebatiyê dikin, wela zimme û ne guh li wê ehd û peyama ku bi we re girê dabûn. Yanî evan muşrikan her çiqa wilo ehd û peyama xwe girê dane jî lê heger ku bi ser we bikevin yanî rêya xwe di we de bibînin nabê wela em aqrebatî di navbera me û we de heye yan jî em xweyiyê hev in yan jî wela me ehd û peyamek me bi hev re girê daya divê ku em li wê ehda xwe xweyî derkevin na. Yanî firseta xwe bibînin. Yanî texsîr nakin. Erê wê eziyetê bidine we heta ku karibin. Yanî avanê muşrik gelo vî zemanî îdî yekê bê ma muşrik hene anîn belê ji xwe muşrikê mezin di vî zemanî de ne. Mane muşrik çi ya? Ê ku şirîka ji Xuda re çêkê. Xwe bike şirîkê Allah di çi de? Ne di çêkirina erd û ezmane de. Yanî kes nikare bê wela min erd û ezman çêkiriya yan ez jî geyakekî şîn dikim, ez fêkiyekî, teamekî ez şîn dikim, ez baranê dibarênim dikime şev û roj. Di çêkirinê de kes xwe nake şirîk. Lê di qanûnçêkirinê de, di taet û îbadetkirinê de xwe dikine şirîkê Allah. Yanî dibêjin em jî em ê qanûna çêkin. Yan ez ê bêjim heqê qanûnçêkirinê ji xeynî Allah ji filan kes re jî heye. Serok û mezinê min bila ew jî qanûn û nîzama çêkê. Milet jî bila qanûn û nîzama çêkin. Mesela vî zemanê dibêjin çi dibe? Demokrasî. Yanî hakimiyet, egemenlik, qaysiz şarsiz bê ji miletin re ye. Ê Xwedê Teala dibê înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ji Allah tenê re ye, ew dibê na wela hakimiyet ji milet re ye. Ava milet dikine şirîkê Allah. Dibêjin layîqliq. Mana layîqliq çi ya? Yanî bila dîn alaqa xwe bi îşê dewletê newêne. Yanî dewletê çi kir, çi nekir, çi serbest kir, çi yasax kir, çi qanûn û nîzam derxistin, bila dîn yanî dîn bila alaqa xwe me nêne. Ê xwe yê dîn kî ye? Allah e. Dîn çi ye? Şerîeta Xwedê. Yanî bila ev şerîeta Xwedê alaqa xwe me nêne. Yanî bê em jî tiştek in. Yanî bi heqê me jî heye ku em qerarekê bidin em bê hal û yan hal. Ev tişt serbest e, ev tişt yasak. Komûnîzm, sosyalîzm evane hemû çi ne? Şirk in. Evane hemû şirîkatiyê li ser erda Xwedê bi Xweda re dikin. Bê çawa qîma dewletekê nayê ku hinek di wê dewletê de rabin. Mesela dewletek heye, dewletê dinyayê, her yekê dewleteke wiha heye, ji xwe re qanûn û nîzamek çêkirina, di nava wê dewletê de miletek rabe bê ez vê anayasaya te qebûl nakim, ez vê mehkema te qebûl nakim, ez va qanûn û nîzamê te qebûl nakim, ez vê meclisa te qebûl nakim, ez ê ji xwe re meclisekê çêkim, ez ê ji xwe re mehkemekê li vê dê ava kim, ez jî ji xwe re anayasakê derxim, qîma vê dewletê yê werê ku di nava wê dewletê de. Yek vî îşî bike. Bê çilo qîma wî nayê. Ha qîma Xwedê Teala jî nayê ku li ser erda Xwedê însan in rabin, bê wela em dînê Xwedê qebûl nakin, em şerîeta Xwedê qebûl nakin, em qanûna Xwedê qebûl nakin, em ê ji xwe re li gor keyfa xwe û hewa û xwestekê dilê xwe em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêbikin, qîma Xwedê jî nayê. Erê. Yurzunekum bi efwahihim. Evan muşrika bi devê xwe we razî dikin, we qayîl dikin. Yanî wilo gotinê wayî munafiqî ê xweşik, wilo bi wa gotinê xweşik dixwazin we razî bikin, lê we te'be qulûbuhum lê qelbê wana ne weke devê wa ye. Qelbê wana ji razîkirina we û neyî samîmî ye. Qelbê wana ji eziyetdana we û ku soza xwe bişkênin qelbê wa mene dibe. Yanî ne dibe em soza xwe nabine serî, em ê soza xwe xirab bikin. Û ji xwe wa ekserhum fasîqûn û zehfê van muşrikan jî wê ehda ku bi bo mislimanan re dayin wê ehd û peyamê. Xira dikin û xayintiyê û sixtekariyê dikin. Yanî gelî Mislimane li muşrika, li kafira ewle nebin. Mesela niha dewletê Mislimane di binê NATOyê de ne. Hinek şert û şirûtê NATOyê hene. NATO ji roja ku ava bûye heta îro li şertê ku wî yanî wî bi xwe hinek şert danîne li wan şerta xweyî dernakeve. Vira dike. Her tim heger ew li dewletekê bixe ev dewletê kafir e, her li dewleteke îslamê bixin, li dewleteke misliman e bixin wê bakine wan mislimanî dê bê heydê werin. Şertê me ev e, divê ku hûn şertê xwe xweyî derkevin werin li wê dewletê arî min lê bixin. Hawalaniyê xwe ji min re vekin, eskerê xwe bişênin arî min. Arî min em ê vê dewlete hev bixin. Lê wextê ku êdî dewleteke din herên dewleteke mislimanan bixê, êdê êdî ey dewletê NATOyê here mudaxele bike nehêle. Nehêle ku ew dewlet li wê dewleta ku di binê NATOa te de êdê wê muhafaza bike. Na, têra xwe kuştinê dike, têra xwe xira dike, piştre êdî NATO dibê qîma min nayê. Lê ji xwe te tiştek tê de nehiştî. Êdî li tarîxa NATOyê mêzênin û ji roja ku NATO ava bûye heta îro bi çi herb di navbera dewletên mislimanan de û kafira de ku çêbûne dewleteke misliman a mesela li Bosna Hersekê, li Kosovayê, li vir û dera dinê, li Yemenê, li Afganistanê, li Libyayê şert û şurtê xwe nayêne cih. Hema her tim elba wê bi sêrî ya. Li sozê xwe xweyî dernakevin. Naxwe divê ku Misliman biya van ayeta bikin, ti carî li ba kafira ewle nebin, xwe ji binê NATOa wa derxin, ji binê qanûnê û quralê Birleşmiş Milletlerê bê çiya ji binê wê derkevin û ji quralê NATOyê bê uluslararası quralê NATOyê vana qebûl nekin, bi heyr em we nas nakin hûn kî nin? Em ê ji xwe re biya qanûn û nîzamê ku Xwedê ji me re şandî em ê biya wa bikin. Heke bira dewletê Îslamê bin yê wilo kin. Heke bira got bia Musliman yê wilo kin. Heke bira mezinê wana cana bê înşallah, maşallah nimêj dikin. Bismillah, Allahu Ekber olo xwe bi îslamî dê nîşandan. Heke bira wilo ya na xwe bila dev ji qanûnê Ewropayê, demokrasî û layîqliqa wana bila bavêjin û bila xwe bi dînê îslamê bigirin. Yanî bi xwendina Quranê tenê tu nabê Musliman. Bi înşallah, maşallah, Allahu Ekber, la ilahe illallah bi vê nake tu nabê Musliman. Heke tu Musliman î. Tê çi bikê? Divê bo ev Quran bibê anayasa. Demokrasî û layîqliq werne avêtin. Qanûnê beşerî newne qebûlkirin. Qanûnê Allah kewne şûna wê de. Ha îslamiyetî bi vê ya. İşterav bi ayatillahi semenen qelilen. Evan kafira, evan muşrika di bedêla ayetê Allah de pereyekî hindikê malê dinyayê ji xwe re digirin. Yanî ayetê Xwedê difiroşin di bedêla perê dinyayê, menfîeta dinyewî de. Yanî li pey ayetê Xweda naçin, li pey qanûn û nîzamê Xwedê naçin, li pey xwesteka dilê xwe û şehwetê dilê xwe û li keyf û zewqa xwe diçin. Ma qey niha ne wilo ye? Ev muşrikê vê esra ma. Komunîzm, sosyalîzm, layîqliq, demokrasî, qanûnê ku em çêdikin, em însan derdixin ma ne dilê wa çi bixwaze wê çêdikin. Mesela ji dilê xwe çêdikin. Ne ku Xwedê ji wan re gotiya. Mesela ne ku Xwedê ji wan re dibê filan tiştî bikin. Ji cem Xwedê tu kîtab ji wan re nehatiya. Kîtaba ku hatiye ku Quran e. Ew ew rakirine û pê amel nakin. Dilê wa îro dixwaze ku bê filan tişt serbest Bi di meclisa xwe de qabûl edenler, qabûl etmeyenler de qabûl edilmiştir. Dilê wan dixwaze ku ya sax bê, qabûl edenler, qabûl etmeyenler de qabûl edilmiştir. Her meclisê, her dewletekê ew wekîlê millet 500 600 heb wekîlê millet ku di wê meclisê de di wê Deverê de lev kom bûya, keyfa wan e çi xwest wê derdixin. Ya nabê ma ka ev tiştê ku em ê derxin vê yasayê, gelo Quran musade ji me re dike an na? Rabbê me Îslam musade ji me re dike an na? Wilo nabêjin, eleqa we bê nîne. Ev qanûn û nîzama ku di meclisê de vê yasaya ku em ê derxin li gorî Quranê ne weke Quranê ya. Zidda an ne zidda? Dibê me ne çi de. Dibê esil xwesteka dilê me ya. Ê ava çi dikin? Li pey xwesteka dilê xwe diçin û ayetê Xwedê jî difiroşin ji bo wê menfîeta xwe ya dinyayî. Naxwe ayetê Xweda difiroşin bi pereyekî hindikê menfîeta dinyewî û bi vê yekê êdî bi sebeb wilo feseddu an sebîlîhî êdî men'a xelkê ji dînê Xwedê dikin. Ava xelkê ji dînê Xwedê divegerênin têne ser wa qanûnê ku wa çêkiriya. Ew dînê ku wana çêkiriya, ew qanûn û nîzamê ku wana çêkiriya, berê xelkê divegerêne ser wa qanûna. Ya wî kirine serê miletê bê qey demokrasî tiştekî baş e. Ya demokrasî serî rakirina li ber Xwedê ya. Mane wê ev e, demokrasî çi ya? Tu serî li ber Xwedê rake. Yanî ey Allah tu ji ezmana re mezinatiya te bila li ezmana bê, tu bike şev, tu bike roj, baran, zivistan, havîn, berf, çêkirina geya, taam, ew ji te re. Evana wezîfa te ya, lê êdî wezîfa me jî qanûnê ser wê erdê, qanûnê însan a em ê ji xwe re derxin. Em însan bi xwe bi xwe, milet bi xwe bi xwe bila qanûna çêkin. Demokrasî serîhildana li ber Xuda ye. Xwe dike şirîkê Allah. Ê wadê ku êdî va qanûna çê dikin û êdî pesnê xelkê dikin ya dibê pesnê demokrasiyê dikin êdî milet jî li pey demokrasiyê çê dibê qey demokrasî xweşî ye û li pey wê diçin min berê xelkê ji dînê Xwedê divegerêne ser qanûnê xwe. Dîn çi ye mana qanûn tu li pey çi herê bo dînê te. Berê xelkê ji dînê Xwedê divegerênin têne ser qanûnê xwe, ser dînê xwe. Innehum avanê wilo sa'a ma kanu ya'melun tişta ku dikin tiştekî pîs e. Ev emelê wan e, emelekî pîs e. Gora dibin ayetê Xwedê difiroşin pey menfîeta dinyayê û êdî bi vê yekê men'a xelkê ji dînê Xwedê Teala dikin, ev ya tiştekî pîs e. Avana kî wilo dike? Muşrikê ku biya qanûnê Xwedê nakin eynî wilo. Avan alimê bê çilo alimê Benû Îsraîliya û alimê Yehûdî fuqeha ew ayetê Tewrat û Încîlê ku di wesfê Muhammed û Îslam û Quranê de hatibûn ewana diveşartin ji xelkê, difirotin. Di bedêla menfîeta dinyayê de êdî weadê ku van alimê Yehûdî filaha ayetê Quran ayetê Tewrat û Încîlê diveşartin, êdî miletê nexwendevan jî digot qey naxwe halo ya, êdî nediçûn li pey pêxemberê nû îman netanîn, li pey kîtaba nû nediçûn îman bi va ayetê Quranê netanîn, eva bi wê veşartinê, bi sebeb wê firotanê berê xelkê ji dîn vegerandin. Îro alimê Îslamê jî. Alimê Îslamê jî wextê ku ayetê Quranê li her deverê ji her kesî re li her cihî a hemû ayetan nebêjin, hinek ayeta bi em ê veşêrin, heger ji ber menfîeta xwe, heger ji ber tirsa xwe em ê veşêrin, ê bi sebeb wê veşartinê ava wa jî çi kir? Mena xelkê ji dînê Xwedê Teala dikin û êdî milet heqîqetê nabînê, di bedêla çend qurûşê dinyayê de wan ayeta diveşêrin, dibê heyra em newêrin nebêne, em newêrin van ayeta bêne ser ziman. Wela rast e heq e, ê de bêje, ê dibê ne em newêrin. Dibê wê menfîetê ji destê me çê. Êdî Xweda dibê ev tiştê wana tiştekî pîs e bo dikin. Evan muşrika la yerqubûne fî mu'mînin qet'îyen. Hesêb nakin, guh lê nakin di bawermendekî de îlle ne xwe ne guh li aqrebatiyê dikin wela zimme û ne guh li wa antlaşme û şert û şurûtê xwe dikin. Ve ulaîke humul mu'tedûn. Avana avan muşrika ji hed derbas dikin. Naxwe gelê mislimana yanî li Ewropayê, li NATOyê, li Birleşmiş Milletler ewle nebin. Gelê mislimana Li ti kafirekî ewle nebin. Bila ne ev misliman ewle bê ne bila mislimanê dî ewle bê. Ti carî kafir ne dostê mislimanan in. Wê niha xwe bikê hevalê vî terefî yê bê qey ez hevalê te ma û îdî em em ê pişta xwe pê germ bikin, em ê xwe teslîmî wî bikin. Te dît em Li şertê xwe xweyî derneket, xayintî kir. Wê xwe kê hevalê terefê dî, ew jî bê qey hevalê min e, wê xwe bi dev ve berdê, te dî tê li wî xayintiyê li wî jî bikê. Yanî kafir çi dikin? Me diberdine hevdu, mislimana bi mislimana dine qelandin û bi vî hawayî sîlahê xwe jî difiroşine her du terefa, difiroşine her du dewletê mislimana û pev dikevin. Gelî temaşevana serê kelî gi goya dê dewletê muslimana, dewletê muslimana ne goya yanî ev bê qanûnê wa îslam e. Dewletê musliman yanî dewletê ku qanûnê wê îslam bê nîne yanî şerîet bê nîne yanî milet dewletê ku miletê wana bi îslamî meşhûr e dibê em musliman in weke me em dibê elhemdulillah musliman in. Lê belê ti dewleteke ku qanûna wê îslam bê nîne. Ji xwe dewletê Ewropa hemû kufr e. Êdî dewletê ku dibe muslimanî jî ê vê Rojhilata Navîn ê Orta Doğuyê qanûnê wa jî hemû demokrasî ne, layîqliq in, komûnîzm in, ew jî qanûnê beşerî ne, qanûn bi xwe ne yê îslamî ne. Ha milet bê ez musliman im ew tiştekî dî ye. Ewane her tim ji hed derbas dikin, ti carî şert û şurtê xwe nayêne cih. Fe în tabû, heger van muşrika tewbe kir, dev ji kufra xwe qerehan, dev ji dînê ku wa çêkiriye, qanûn û nîzam û sîstemê ku wan derxistiye, heger dev ji wa qerehan, dev ji demokrasiya xwe û layîqliqa xwe, komûnîzm û sosyalîzmiya xwe qerehan, Wa aqamu selate û nimêja xwe kirin, wa atu zekate û zekata xwe dan, fe îxwanukum hingî dibine birayê we. Hingî ew jî birayê we ne. Fiddînî ew birayê we yî di dîn de ne. Naxwe manaya wê çi ya? Ku tobe nekin, nimêj nekin, zekatê nedin, ew ne birayê me ne. Wa nufassilul ayati li qewmin ya'lemun Ha em bi vî şiklî ayetê xwe şîrove dikin, em beyan dikin, em eşkere dikin ji qewmekî ku zana bê yanî tefekur bike ji xwe re. Ji roja ku NATO ava bûye heta îro bi qasî qirşikî jî menfîeta NATO Birleşmiş Milletler bê çiya li Mislimanan nebûye. Tarîxê teftêş bikin heno lêkolîna NATOyê bikin. Karin tarîxê mêzênin. Ji roja tarîxa NATO û li dinyayê mêzênin. Bi qasî qirşikî jî menfîeta NATOyê li dewletê mislimanan û li mislimanan nebûye. Û hê jî em aqil nagirin. Hê jî em welatê xwe axa xwe ji eskerê NATO re em divekin, ji eskerê NATO re em divekin û em diçine alî NATOyê. Ya NATO her tim diçin dewleteke mislimanan dixe û em jî vê de diçine alî wan. Aleyküm selam. Berekete Xwedê li te bê. Allah ji te razî be. Ve in nekesû eymanehum Heger van muşrika ehd û peyama xwe xina kirin, li soza xwe xweyî derneketin, Min ba'dî ahdîn piştî baqa sozê ku danîn, we ta'nû fî dînîkum û derbe li dînê we xistin, zerar dane dînê we, feqatîlû aîmmetel kufrî hingî bi serok û girregirrê kufrê re şer bikin. Ê yaw ev ayet çi ji me re dibêjî? Divê gelê Mislimanan, divê heger van muşrika soza xwe xweyî lê derneketin, xira kirin, piştî ku soz dabûn û zerar dane dînê we, divê bare şer bikin. Ê ana NATO û Birleşmiş Milletler sozê xwe xweyî derdikevin an na? Wa sozê ku li hember Mislimanan din na, derneketina. Zerarê didine Îslamê yan na? Didin. Ê çima hê jî bare şer nakin? Ya dibê wela dibê sîlahê me nîne, qeweta me nîne. Wextê ku em bi ya şertê NATOyê nekin, em ji. Wê me wêran bikin, wê me bikujin, wê me xira bikin. Ê ya ji xwe me di binê wan de ne jî dîsa. Yanî dewleta ku di binê NATOyê de jî her carê Amerîka wê hincetekê lê çêkê, wê hincetekê lê çêkê yê wê dewletê xira kê. Weke mesela ku şêr. Li daristanê heywanat hemû li dora xwe kom kiribûn, bi şev gund jî li serê darê ya û şêr li binê darê mexelî ya. Şêr dibê ey darê, dibê ey gund, çima te xwe daye ber tavka min? Te daye ber tavka min, tu nahêlê tavik bidê min. Te sih ji min re çêkiriye. Gund got mîrê min got mane vê şevê got tav nîne. Mane tav got roj xwe na derketiye got haka got cewaba min jî didê. Got zû wî bênin. Wî bêne ez ez wî ceza bikim. Û wî xwar. Nedine şêr hincet lê bînê. Her carê dewleteka dewleta Amerîka wê hincetekê li dewleteke Mislimana wê bênê hincet li Afganistanê anî. Çû ev 18 sal Afganistan kiriye bin destê xwe de îşxal kiriye. Ne bi tenê, bakile dewletê Mislimana ê NATOyê gowe ne arî min. Hewalaniyê xwe ji min re vekin. Teyarê xwe sîlahê xwe anîn wê dirê bar kir. Teyara xwe bar kir ji mazotê û ji sîlaha û çû li Afganistanê xist. Li Iraqê hincet li Iraqê çêkir. Hincet li Yemenê çêkir. Hincet li Libyayê çêkir. Hincet li Sûrî çêkir. Hincet li wê ya dî çêdikê. Hincetê li wê ya dî çêdikê. Her carê wê tiştekî çêkê. Sibayê di dora me ya. Wê hincetekê li me jî çêbikê. Çima hûn halo nakin, çima hûn halo dikin? Wê dî wê werê eynî bê çi anî serê Iraqê û Afganistanê wilo êne serê me jî. Ya çima biya va ayeta nakin? Çima em xwe kor dikin? Em îbretê nastênin ji vayê berê. Ji wan netirsin. Feqatîlû aîmmetel kufrî, Xwe Teala dibê bi serokê kufrê re şer bikin. Yanî bi dewletê NATOyê re, bi ê Birleşmiş Milletler re şer bikin. Ji wan netirsin. Ne bê atomê wan hene, ne bê fûzayê wan hene, ne bê kîmyasalê wan hene. Ji wan netirsin. Înnehum lâ îmâne lehum. Dibê ji van muşrikan re ehd û bext nînin. Erê, leallehum yentehûn. Bi wan re şer bikin kî di hêvî heye ku dev ji vê kufra xwe biqerin. Elâ tuqatîlûne qewmen, ma çima wi naçin şer nakin bi wî qewmê ku nekesû eymanehum? Yaw ew qewmê ku li ehda xwe xweyî dernakeve, li soza xwe xweyî dernakeve, çima wi naçin bi wan re şer nakin? Yanî çima îro em naçin serî li ber Ewropayê û Birleşmiş Milletlerê û NATOyê em serî li ber nanakin? Ve hemmû bi îxracir Resûlî. Ev ayet di derheqê muşrikê zemanê pêxember de ye. Di derheqê wan de nazil bûye lê behsa hemû muşrikê roja qiyametê dike. Van muşrika çi kir? Ve hemmû bi îxracir Resûlî. Qesd kirin ku pêxember ji welatê wî derxin, ji Mekkeyê derxin. Wehum bedeûkum ewwele merretin û ji xwe cara ewil van muşrikan bi dest herba we kirin. Van soza xwe xweyî derneket. Etexşewnehum qey hûn ji van muşrika ditirsin? Yanî ji wan netirsin. Fellahu ehequ en texşewhu. Xwe Teala bêhtir layîq e ku hûn ji Xwedê bitirsin. Yanî Xwedê bi wan re şer bikin. Hayrî ji Xwedê bitirsa. Yanî vî emrê Xwedê bêne cih. Ji kafira ti carî em netirsin. Em nebê wana sîlahê wan, ekonomiya wan, perê wan, nizam çîkê wan, sîlahê wan hene filan ti carî em ji wan netirsin. Wextê ku em misliman xwe bikine yek, em yekîtiyeke xwe çê bikin, ew tank û top û fûze û kîmyasal û û atomê kafira ti carî Înşallah wê nikaribin xelebetî û zora mislimana bibin. În kuntum mu'minîn. Heger bira hûn bawermend bin, ji wan netirsin. Ji Xwedê Teala bêhtir layîq e ku hûn jê bitirsin. Ha ku hûn ne bawermend bin, hûn ê hingê ji kafira bitirsin. Heger hûn bawermend bin, hûn hesabê kafira hûn ê nekin. Hûn hesabê wan bikin mana ku hûn ne misliman in. Hûn ne bawermend in. Wextê ku hûn bê na wela em mecbûr in, em mecbûr in şertê Ewropayê, em mecbûr in şertê NATOyê, em mecbûrî xwe bigire bin destê Amerîka û Îsraîl û Birleşmiş Milletler de ê na xwe hûn ne bawermend in. Îro ev dewleteyên ku dibê em misliman in yê Ortadoxiyê ê Rojhilata Navîn hemû li ber di bin şert û şurûtê Ewropa û NATOyê Birleşmiş Milletler de ne, na xwe yek ji va dewleta ne dewletê Îslamê ne. Ha millet Milet dibê bo misliman bê, lê dewlet bi xwe yonetima wê na, îqtîdar, ti carî anayasayê we ne îslamî na. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji vî Allahê Rabbil û Rabbê alemê ye.